Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala nebiyyil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du. Heval xoştivî me ferzanî em behsî ayetekî ji ayetet Qur'ana pîroz bikîn. Rastî ji cihê tirsê ye û mirov gelek care tekrar dikitin. Fere mirov baş meanê tê bizanitin da bizan dikanê qedr û qîmetê îstîqamê an xwecihiyê an mala li ser rêka heq çenda mezin e. Ev ayeta hene we Xwedê Teala behs dikitin bêjitin fetezille qedemun ba'de thubutiha yanî wela tettexidu eymanakum dexelen beynekum yanî hîn sîndêt xwe nekine cihê hindê ku sebeb sînda xwe bite cihê serde çûna xeflet û xişa xeyrî xwe ku wî bi ser de bî yan ji qane bikî bi sîndê Fetezille qedemun ba'de thubutiha. Metela wî kesî wekî metela wî kesî ye evê pê wî meselan yê mezbît bitin piştî ev pê henê ji bin biçitin û tehisitin bite sebebê înhirafê û serdeçûn û tehsîna vî mirovê henê. Baş goyê xwe di ayetê Allah Teala gotî ba'de thubutiha yani ev mirovê henê thabit e yê xwecih e yê mezbît e digel vê mezbîta henê Xwedê Teala berik an an mehfîr ji bin pêya bir ev mirovê henê ixiste di werteka zêde de ku ew bû sebebê werta xwe teb'en. Negotî ba'de tezebzubiha yanî ne ku ev mirovê henê bi xwe wekî em bêjîn wekî belgêdarê ye digel hewayê tê to çitin we înnema ev mirovê henê sabit bûye şînîka di vê sebata henê de di vê îstîqamê henê de di îstîqamê û xwecihiyê de şînîka te hisî ye. Teb'en heyat fitne ye, musîbet in. Fitne yanî îmtîhan e, taqîkirin e, îxtîbar e di heyatê de. Û sebat geleka bi zehmet e. Yanî di hedîsê dirist de digoyê piştî hingê ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gelek ji Xwedê Teala xastiye Xwedê Teala sebatê bide tê. Em ji ji dilekê yê yê mutmeîn bi îmana xwe ku Xwedê îmana me hîma zêde kitin û bi ezmaneke rast ji Xwedê dixwazin ku Rebbil Alemîn sebatê bide te me saxiya me de û di nisaxiya me de û di sekeratê de û piştî mirinê û di qebrî jî de. Dibêjin Pisyarê şêkiş alim û zana hate kirinê, êkî gotî ya seyîdî fulanun intekese, filan kes tehisî, xirab bû, qale şeyxu leelle intikasetehu min emreynî bitin, tehisîna wî, xirabbûna wî ji ber du egera bitin. El ewel, ya êkî ev heye got innehu lem yeselîllahe sebate bitin, evî mirovê henê dua nekir bitin ku Xwedê Teala sebatê biditî. Xweciyê biditê, mezbît bitin ev mirovê henê. Xala duê gotî, Ew ennehu lem yeşkurîllahe ala ni'metil îstîqameti. Bitin vî mirovê henê şukra Xwedê nekir bitin ser îstîqamê, ser xweciyê, ser rêka dirist. Yanî wextê mirov ser heqiyê bitin, ne ku an ser rêka rast bitin, ne ku tiştekî şexsî ye, bi zand û bask û ilm û zanîna xwe mirov dest xwe înaye. Ve înnema keremeke Xwedê Teala daye mirovî. Eger ne, Xwedê Teala xîtabê digel pêxemberê xwe diaxibitin, selawetê Xwedê Teala ser bin, bêjtê, Welewla en sebbetnake, Eger me tu sabit nekiribay, xwe cih nekiribay, îstîqame nedaba te, bitin gelek care tu tûşî a em bêjîn newekî înhîrafê bibay. Ev e Xwedê Teala dibêjte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku xeyrul beşer e. Pa tu çi dibêjî bo mirovê tu wekî me yê di gunehkar em şev û roj guneha dikîn û dixafilîn. Lewma dîsa vedê ji Xwedê xazîn ku Rebbil Alemîn sebatê bide me. Hindekê ji musebbîtata yan ji ji wan egera ew dibine cihê îstîqamê û xwecihiyê û serheqiyê mirov mînitin. Ji wana pênc in, taybetî di wextê fîtna de. Yekê Qur'ana pîroz dema dibêjitin kezalike linusebbite bihî fuadek yanî Qur'an mirovî xwecihê dikitin, îstîqamê bi rizqê mirovî dikitin, mirov dimîte ser heqiyê. Xwendina Quranê, guhdana Quranê û emelpêkirina Quranê, karpêkirina Quranê dê welmekitin ku mirov ser heqiyê bimînitin û ser îslama dirist û rast bimînitin. Kezalike linusebbite bihî fuadek. Yanî Xwedê Teala dibêje Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem a bi vê Qurana henê em dê dilê te sabit kîn û xwe cih kîn. Ev e yek. Duyê, Qiraetu sîretî we qîsasil enbiya. Mirov gelek sîretê bixwînitin. Ev sîreta henê û qisatê pêxembera taybetî di Quranê de meselan faydekê zêdeyê hey ku ev çend hatiye serê van pêxemberê tenê her ji xweşiyê bigire, her ji nexweşiyê bigire, her ji derbederiyê bigire, her ji tezîbê bigire, her ji axiftinê di nexweş bigire, digel hindê ewana îstîqame hebûye û ser heqiyê mayîne. Silawetê Xwedê Teala ser hemî pêxembera bin û Xwedê Teala dibişte me, Kezalike nequssu aleyke min enba'ir rusuli ma nusebbitu bihi fuadek. A bi vî çenda hene ey pêxember an ey bisurman. Me bo te qissetêd pêxembera înayîne xarê di vê Qur'ana pîroz de, pêxember hindî da dilê te thabit bitin ser heqiyê. Xala siyê ku yek ji esbabêd tethebbutê ye an xwecihiyê û îstîqamê eve ye, El-ilmu el-amelu bil-ilmî. Însan wextê ilmekê dixwînitin, ne hema mucered xandin bitin, şehadekê wergiritin, piştîngê emel pê nekitin. Çikî metela mirov yeker mirovê xand û emel pê nekir wekî metela haşe kerî ye. Barekî kitêbayê hilgirtiye ser pişta kerî, îhtirama bo cenabê wejik, e digel hindê faydeyek jê nabînitin. Yanî gelek ya xirab e mirov tu şê bêjî teşbîhe bikê bi cihî ya. Yanî bêjî ew kesê bizanetin û pê nekitin teşbîhe bi cihî ya. Ew kesê emelî bikitin bê ilim teşbîhe bi nesara an filla. Lewma mirovê bisurman Lazim e bizanetin û gel zanînê emel pê zanîna dirist bikitin. Allah Teala dibêjitin welew ennehum fe'elu ma yu'azûne bihi lekane xeyran lehum we eşedde tethbîten. Yanî eger wan mirovê tenê bi diristayî ew waz û nesîhetê me digel wan kirîn û bi wan înayne xarê, ewana pêkir ba bi wan gelek çêtir ba, bo wan çêtir û xêrtir bû û da pitir sebatê û xwecihiyê dite wana. Xala çarê ku êk ji egerê Sebatê û îstîqamê ev e ser heqiyê ku mirovê bisurman berdewam dua bikitin. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem ser nubuweta xwe, pêxemberatiya xwe, bi şev û roj îbadetê Xwedê dikir, nêzîkê Xwedê bî, wehî dihate xarê, hemî gava da bijît ya muqellîbel qulûbî sebbit qelbî ala ta'atîk. Ya muqellîbel qulûbî sebbit qelbî ala ta'atîk. Ey ew ê tu dila diguhurî. Beref başiyê û xirabiyê be. Tu dilê min sabit bikî, xwe cih bikî ser başiyê, ser taetê xwe, ser dînê xwe. Ev e Pêxemberê sallallahu aleyh ve sellem e û ew qudwe û çavlêker e ku em çav li wî bikîn. Xala pêncê dumahîkê ku me viya fer em pê pê behs bikîn û bi we bêjîn ev e ye, Er-rîfqetu salîhe, mirovê hindek heval û hogirêt baş hebin. A ev heval û hogirêt baş yê salih bin, camêr bin, bo dînê mirovî, malê mirovî, eyalê mirovî, namîsa mirovî a Kesatiya mirovî emîn bin, mirov bi xwe hilbijêritin, berê mirov dite başî, ev gelek geleka zerûrî ye. Allah Teala dibêje Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Wasbir nefseke ma'allezîne yed'ûne rabbehum bilghedati wel'eşiyyi yuridûne wecihehu. Yani ey pêxember tu sebr û tehemilê bikê şed gel wan mirova evê inyeta wana kinarê Rabbil Alemîn bitin celle we ala û bi şev û roj Xwedê Teala bi tenê bi xwe hilbijartî ku ji van sehabê feqîr û jara bes ew ê gelekê camêrd, mezbît wekî Bîlalê Hebeşî, wekî Sahîbê Romî, wekî Selmanê Farisî, wekî Cabanê Kurdî radiyallahu anhum ecmeîn. Wela te'du eynake anhum turîdu zînetel heyatî dunya. Taban ev ayet hene dibêjin nazil bû bi ser hindê kafira sungir û girgirêt kafira gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî tu van feqîr û jarêt bisurmana Behsî Ebû Hureyre û Bîlalî û xeyrî wana gotî şinik xwe derbêxe em dên dîwana te me nebêtin wextê em bêne wêrê ew di hazir bin. Îna Xwedê Teala gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme têkiliya te digel van mirovêt feqîrêt bisurmanêt mezbît gelek çêtir e ji wan kenkena û zengîn û mesûlêt xirab. Dua ji Rebbil Alemîn dikîn û dibêjin ya muqellibel qulûbî sebbit qulûbena ala qulûbena ala ta'atik ya ey wê tu dila diguhurî û texyîr dikî tu dilê me sabit kî û xwe cih bikî ser ta'etê xwe ser dînê xwe ser rêka dirist û ji bîr nekin bes nibêjit farstinê de mirov 17 cara rojê dibêjit ihdîne siratel musteqîm. Wesselamu aleykum we rahmetullah.